هێزن ئۆپۆزیسیۆنا سووریای لە قاهیرای پایتەختا مسرێ di کۆنگرê xwe de bi mebesta danîna nexşereyekî ji bo dîtina çareseriya siyasî ji krîza Sûriyayê re berdewam in. Berûva jî mebesta vî kongrî ku biryar e îro bi dawî were, nakokî di navbera hêzên opozisyonê de zêde kir û bi dûrxistina hin aliyên sereke wekû hevpeymaniyê hate tometbarkirin. Heysem el-Mennac ku kesekî beşdar bû di kongir de, ragihand ku ew ê hevgirtineke nû wekû alternatîv ji hevpeymaniyê re di kongir de û bê ku kesên di nav de bên destnîşankirin ava bikin û bi opozisyona niştîmaniya Sûriyayê wê binav bikin û bê ku zelal bikin ka çaranivîsa hevpeymaniyê wê çi be. Tişta ku desteya hemahengiya niştîmaniya ku wekû opozisyona hindir tê naskirin red kir. Hevpeymaniyê ji aliyê xwe ve ragihand ku ew bi tu biryarekî ku ji kongirê derkeve pabend nabe ji ber ku ew nehatiye vexwendin. û endamên wê yên ku amade bûn wekû kesayet hatibûn vexwendin, wekû Ahmed Cerbe serokê berê hevpeymaniyê Faiz Sara û hin kesayetên din. Hate ragihandin ku di kongir de nakokî li ser babeta pêwistiya çûna Esed wekû destpêk ji çareseriya siyasî re çêbû. Di kongir de nûnerên rêveberiya Xweser ya ku ji aliyê PYD û hevalbendên wê ve hatibû ragihandin û çend sekreterên partiyên di nav Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyayê û yên tevlî wê rêveberiyê bûne, her wiha hin sekreterên partiyên li derveyî her du aliyan de hatibûn vexwendin. Menal Mihemed, ARK.